Li min nerî ji ber ku ez li kafeteryayê li gelek Audrey rûştibim. Lê rast, Audrey ne hevala min e. Herê baş e. Em tenê ji aş û baş dipeyivin. Baş baş. Hey Şirînê, tê bi min re derkevî meşekî? Ez bawerim li ba te tiştekî ku tê bidî me heye. Keçkê delal. O saeta alarmê enerjiya rojê dişixule. Yanî tu dibêjî bê hitîna rojê wê nexuşxûle. Aynen wisa. Îca bi şev jî. Tu ji min re nabêjî ev ji bo çi ye? Zarok no, masopiya bi wê nehat qey? Na dayê. Ev çi ye ka? Kontrola ji dûr elektromanyetîk ji bo paqijiya tuwaletê. Oh, ev tiştekî sade ye. Ev ji bo Hey, ev ne ji bo xwarinê ye, bom. Sofia, na, Xwedê zanî dîsa ev zarok te ediz kirin. Ne wisa? Oh, xem neke, diya te li vir e. Baş e, ev qas bes e ji min re got. Lê ez divê tu îcar pêv û Sofia here Dayê, tu dibistanê. karê min tune îcar ez li du qûna wî biçim herim. Ew dikare bi xwe biparêze gava bi serê xwe jî be. Tu dizanî ne tiştekî însan e mirov xwe li hemberî zarokan girs biparêze. Ez bi xwe jî gava zarok bûm tê bîra min li vegana dibistanê me didam ber sîlan. Tu qet zarok bûyî? Û te jî dan ber sîla ha? Linus, tu birayê mezin e, tu divê xwe xwe biparêzê. Tamam dayê, ez dibêjim qey ez ê bikaribim. Tamam te jî bibe me mektebê dîsa paş ve bizivirînim. Hefteyê çû ji te soz dabû min. Baş e, tamam ez ê spartekên xwe çekim. Xatirê te, xaltike me kilon spênc bi kulîçeya. Oxor be keçika me. Tu dixwazî piçekî tam bikî? Baş bû. Berê ji bîr bikim. Ma te vê şemiyê bi çi şaya roj binadrê? Na min dawet nekiribûn. Vay vay, vaya şekirim belaş hate dîsa. Erê. Va, va, day alî min bike. Ev tu çi digerê? Li kontrola ji dûr re elektromanyetîkê cara dawî gava min ew dît hindik mabû bom wê bixistane devê xwe bixwarine. Ez jî li bom digerim. Kes zane bi ew li ku derê di vê wextê xwarinê de û herdem û xwe Linus, winda ma ji dike. mişterî negotibû tu îşê bi xwe xwe bibe malê? Qet tu ji bîr kir? Ne dayê min got ez ê wî bînim malê lê nayte wî manê ku herdem tezê bi li dû wî bim. Roj baş dayê. Tu pirsgirêk hebû îro? Na, pir baş bû. Sofia, gelo te bom li van derdoran qet dît? Na, merak neke. Illa hin karên wê yên ku divê zû ka bike wê hebe. Merhaba, merhaba ji her kesî re. Merhaba xaltîka Marlin. Hinekî karê min. Godarî wî bike bom. Of! Hêvîdarim te kontrola elektromanyetîk nexwaribe. 10 mîtro dirêj bû. Belê, û diranên wî eynî wisa bû, belê. Merhaba ji we re. Em behsa çi dikin e? Wisa nekiriye, hûtekî li nav bajêr de digere, hûtekî biyanî. Hı? Bom Qey tu dîn bûye? Tu behsa çi dikî ji bo Xwedê? Hûtekî sor lepê mezin û diranên ferş gelo ev tiştên hane kî tî Aram e lê ez ne mimkun e ku bom bê. Heke ku ne saeta te be ne mimkun e ku ew xwe bi veguherîne. Belê rast e bibore bûm tenê ez fikirîm ku. Û te jî dan ber Ez sîlah wiha ha? nafikirim. Hutek sor û li derdora bajêr digere. Divê CDC li pey wî be ji xwe. FTC, em niha li pey hûtekî sor û lapên wê yên mezin û diranên reş hene û wê yê zêde ne zor be dîtina wî. Ya rastê me ev do dît. Belê, me ji xwe re ev keçika çav kiribû. Tenê em bi wî re dipeyivin, ew keçika biçûk û ew canawer hat. Meriv digot qey wî ew kontrol dikir. Ew tiştê hûn dibêjin li ku qewimî? Li li kuçeyek biçûk nêzî Pir baş sûkê. e. Ka şanî me bidin em herin. Ha, yanî em dîsa biçin vê derê? Na. Eynî wisa. Û pêşî biçin wê keçikê ji me re bînin ku em karîbin bi xwişkayî re pê biaxivin. Em doktor ka bibînin ka wê ji me re bêje em biyanin û çawa peyda bikin. Ez ê paşê bigihêjim we. Divê ez hinekî tiştan bikim bi xatirê te. Ev çend rojên pir ecêb tev digere. Ev çend rojên dawî ecêb tev digere. Tu amade yî? Bom, tu bi rastî min ditirsînî. Baş eynî weka duh. Ez li paş te bim û çavê min tê li ser te be ez ê xwe bavêjim ser wan. Belê. Ji xwe re tiştek digire. Na, hê jî tiştek nîne. Aa belê, min sinyalekî pêda kir na zaf bike ev bo me. Dê, çi karî wî li sûkê ye ha? Hin dikarin ji Ji min xwe re re tiştek bêjin? digire. Tiştê ji me re got ev bû ne wisa? Li kêleka dibistana Sofya? Ez dibêjim ew ji me tiştekê vedişêre. Ew biyaniyê ku em lê digerin ez dibêjim qey ew bi xwe ye. Linus, Ez ne şaş bûm min vegotibû bê saeta bom xwe neveguherîne. Helbet em hin îhtîmalan ji bîr dikin. Gava hemû îhtîmalan bê mantiq em derxin ya bê mantiq dibe ya herî mumkun. Xwedê zanê Sopiya bi awayekî rêk dîtiye ku bom veguherîne rewşa wî ya biyan. Ew jî tê wê maneyê ku bom û Sopiya di xeterê de ne. Linus! Min makîneyê STC diyê derdorê nîşan kirin. Ba min dikme bikeve dafkê. Hêvîdar im em qîzên piçûk aciz nakin. Bi heşin heram. Ew her tiştî maf bikin. Luka, Were. Luka ji vir biçin. Wir bisekinin. Oh, ha, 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 baş e, baş e. Ah, STC. We we programa me herman. Zû ji vê derê bicehin min. Lê me tenê xwest alî wî keçika piçûk bikin em tenê ji wê re li vir Dengê derbas malê min dibûn. gêjik hat we. Heh, Şirikê min. Îcar zûka wê jî derê derkevin. O, ji ber ku em karê we dikin hûn vê dikin. Çi? Tu we çi got? Belê, rast e. Xwedê giravê divê hûn hemwelatiyên biparêzin ma ne wisa ye? Guhdarî bike ehmeq. CDC însana tenê ji tiştên biyanî diparêze û hew. Lê li vê derê tu biyan tune. Heyde zû! Bide dû! Kasıl hamle lazım. Yekî din ji bo min hewce ye. Lê nizdûke bom xuya nake, zû wî veger navayê mirov. Lê saeta min dibêje ku ev ji xwe niha di ewayê mirov de ye. Mekîneya takî, kontrol ji dûr, bi sayê wê mimkun e wî vegerîne û xwedê zan dest wan de heye. Silahê no bi rastî jî pir ecêb in. Min nizanibû apê min ji hokeyê hez dike. Ha, li wir in. Ez dibêjim qey tiştek li ba te heye ji bo min. Ne wa? Çi? Kî te zanî? Çi? Oh na! Na! Bay. Xwedê zane pêrê elektromanyetikên kontrolê ji dûr ve çipa Bob xera kirine. Mixabin ew perçe perçe bûye. Cara ewilîn e takê bi kêrê tiştek hat. Peyvê vala ev cara ewil e. Ew tu çilo ferq kir? Qezeyek bû. Gava min dît ku bom tê veguhertin, min hem îkna kir ku ji bo alîkariya min bike. Zarokên hane bitirsîne. Lê ne tiştek bi mantiq Na bû. Sofya, yê bêj û gêjik ez bûm. Yê îcar û pê ve eger ew zarokên hanî tişte tiştekî bikin, te ji deme nîşanê wan zarokin. Û ez jî li wir bim. Piştî van hemûyan ez bi xwe halê xwe yê mirov jî dikarim takê û biqutifînim.